Û dem hat rê bo xatirxwastinê bête vekirin. Û ma tiştekî di vê jiyanê de heye ji xatirxwastinê nexweştir bit. Xatirxwastin xwe eger bo demekê destnîşankirî jî bit, ew li ser dilê hind ya nexweş e, dê bêjî çiyayeke bi ser de hatî û bên lê çikkirî. Vê capa hîn çi dibêjin, eger xatirxwastin bo we xera domahiyê bit. Demê mirov hizrêt xwe di wan hemî nexweşiya de diketin, ew ê di dinyayê de dikevine ser rêkê û dilî digivêşin. Mirov dibînit her êk ji wan hindek ji jehra xatirxwastin û dîrkeftinê tê de heye. Belê, ya xatirxwastinê. Feqîrî rengekê xatirxwastina zengîniyê ye û xerîbî rengekê xatirxwastinê ye ji welatî. Nisaxî xatirxwastina saxî û silametiyê ye û mirin xatirxwastina jiyanê ye. Û wisa. Her nexweşiyeka tu hizra xwe tê de bikey dê bînî ew ji xatirxwastinê ya bêbar nîne. Belê em çi bikeyn û ev e rêbaza çerxa felekê ye di vê dinyayê de. Mêhra felekê ezel edîm e, kîna felekê ebed qedîm e, herçî wekû ew ji erdê raket. Elbet tewîdê di erdê raket. Ulwî ji xwe re nîhan dixwazit, siflî ji me re nihan dixwazit. Nabînî herû ku afitabê tavê te mexareya turabê. Ew ê roja geşa bilind li nîva esmanî hîn dibînin, ew roja ji ber bilindiya wê kes neşêt bigehtê û ji ber têna wê kes neşêt têr berê xwe bidetê. Demekê bi ser de têt, zeratiya mirinê bi lêva de tête xwar û hêdî hêdî berib axê ve diçet û li ber çava edi tozê werdibet. Çend mirov hewa dîtîne demê li ser erdî diçin, dê bêjiyê minetekê li erdî dikin û erd bêhna xwe lê fireh diket. Heta eger roja wan hat, dê bînî ew ji bilindiyê keftin û di wî erdî de yê wan xwe li ser mezin dikir, parasiyêt wan ed navêk hilbûn û meziniya wan ed axê werbû, dê bêjî rojekê wan difna xwe bilind nekiribû. Belê xatirxwestin ew delîveya giran e ya gelek dilêt mezin xwe li ber negirtî. Gelek çavêt qaîm û bexîl di barandina rondika de aş xwe nemayî û ji ber derbê dijwarê xatirxwestinê rondik bi merdînî barandîn, ew derbê menaya cudabûnê det, ne cudabûna di navbera du xweştiviya de ne, belê cudabûna di navbera rihê û leşî de li nik ê kesî. Û eger çav bo cudabûna rihê ji leşî rondika nebarînin, pa çav bo çi ne? Men lem yebit wel beynu yesde'u qelbehu lem yedrî keyfe tefettutul ekbadî. E bi tenê mêlak e bi tiştekî pirt pirt dibin. Demê xudan êvarî serê xwe didante ser balîfkê û ew yê dîr ji wan cihêt xoştevîlê. Wisa şairekî kevin mesele dît û gelek cara tirsa ji nexweşiya xatirxwastinê hêrişa xwe ya dijwar dikete ser dilî û wî têxit. Berî demê xatirxwastinê yan cudabûn û jêkdîrkeftinê bi xwe ser xwedanî da bêt. Û belkî yê ji hemiya duristtir halê dilî e di vî renge demî de bo me wênekirî, Serkêşê evîndara û dînê Leylayê Qeysê Amirî bit demê dibêjit. Keenne el-qelbe leylete qîle yuxda bi leyle el-amiriyeti ew yurahu qetatun xerreha şerekun febatet tualicuhu we qed eliqe el-cenahu. Berî cudabûn derbê xwe bidanit û xatirxwastin bête kirin, Li wê şeva hatiye gotin subahî spêdê yan êvarî Leyla dê ête birin, Qeysi dibêjitin ez pê hesiya me her wekî dilê min. Ew teyre yê dava telhê ew bi nik xwe ve xirandî û lê hatiye êk, vêca çengekê wî keftiye telhê û şikestî û çengê dî maye berdayî, vêca hindî ew pir pirê biketin da xwe ji telhê xilas ket û ev wî çengê berdayî bifirit, fayde naket.